Li Herêma Kurdistanê di pitiriya biyavan de rolê hikûmetê nahête dîtin û xizmetguzarî û çavdêrî di nizimtirîn ast de ne. Lewma ji kertê taybet herdem yê zal e. Zêdetirî 250 panzînxane li sinûrê parêzgeha Duhokê hene û roj bo rojê panzînxaneyên nî têne danan û rêje berev zêdebûnê diçêt. Ji ber ku bazirganiyeka baş e û çavdêriya hikûmetê jî li ser buha û kowalitiya sotemeniya wan geleka lawaz e. Ew kesekê panzîxanê vekitin li dîfrên me lazim e seredana 18 daîrê peywendîdar bikitin. Ji wan daîra teb'en Rêveberiya Berevaniya Şaristanî û Jîngeh û digel hindê sotemeniyê wek berhemê wan e ev e rêveberiyê serekî ne di vî karî de bo çavdêrî û dana merc û rênmaya. Digel hindê teb'en me gotî jimareka zor a panzîxaneya li Duhokê heye. Jimara panzîxana li ser astê parêzgeha Duhokê li her heft qeza nêzîkî 250 panzîxanê di destûrdayê vê gavê kar dikin. Bêguman sebaret yanî cihê wan û kacarê zêde ne an dikêm in. Hetmen panzîxane vekirin tiştekî tîcarî ye. Ticareteke mustethmir weberhêner bi xwe dikitin. Li wî cihî dikit ew cihê ku ewî meselen pare pê ve bêtin, şûl tê de hebitin. Pêştir dana moletên panzînxana desthilata parêzgehan de bûn û li serdemê parêzgarê Duhokê kevin ji layê hindek kesan ve bazirganî bi moletên panzînxana dihate kirin û panzînxane mişe bûn. Niha jî rênmayên jîngeh û xweparastinê gelek kêm nav panzînxana de têne dîtin. Ez par Swîd bûm, Swîd eke diye dev me sondeyê tirejît yê ew ê êk qetra panzînî pirejît ew panzîxane tê te ezil kirin. Yanî wexta em tên tên xwe li gel hindek cara dewleteka diya pêşxistî evî şirotê xwe yê hedafîr yanî yê dîqet 100% yê tetbîq kirîn lewmanê. Nika vê panzîxane çi daî nîne efemîn panzîxane. Hane li ber van panzîxane re tu dê 10 panzîxane re çêrekê sigarekê li dev nabînî. Daî nîne yanî bû çiye dê panzîxanê çêkey ke ke muşkîle qombeleka mewqû sibahî havîne teserruba hey zilzala hey xezana wî ew bû muwasefatê wal kî ve ne darubarê wî li kî ve ye sare wextê çî tu têt heta çi hed ev sare ya emîn e li wêrê şêt ew ket yanî tefwîl ket te zanî yanî ji xezna wî bigire ji cihê wî bigire ji nêzîkatiyê bigire şirotê selamê ez bînim gelek kêm in. Panzînxane wekû bazirganiyeka berhemdar li hemî gerek û cadeyan têne dîtin û wekû bombeka veşartî metirsiyeka berdewam in bo ser giyanê hevwelatiyan û jîngeha Kurdistanê. Niha hîç panzînxaneka hikûmî li Duhokê nîne û di beramber jî de bi sedan panzînxanên ehlî hene ku çendeha corên sotemeniya navxweyî û biyanî tê de tête firotin. Amed Birîfkanî. Kenalê Asmanî yê Peyam, Duhok.